qebîl ken vê dayka we hosa rondika biket li ber çavê bi hezaratan alemê. Dilê vê daykê sotiye cegera wê dê çît bê guneh. Bê mes'ûlêt me werne serxet, mihafiz, parlemandar, Mela Hesen, hêvîdar, hikmeta me Mesrûr Barzanî werine serxet werin. Kanê eve êkiş kanê Serok Barzanî gotiye eve Êzîdî Kurdêt resen in. Hey buna ne serxet. Ê bêdengê we sera çi ye? Ha? Evrike kesekê bê guneh xwedî ser kurê feqîrekî kurê hejarekî evrike di edam bê pêş çavê deykayî bavê wî. Ha? Şerefa Kurdî niye eve ye. Kura heke şerefa Kurdî niye eve bît. Hey ne zala min ha. Hink ser hemî tişta bêdeng nebin. Eyb e. Eva sed tifn û lehn û hizaratan tepik wel ber va Êzîdî dixurî bi ser vedan ha. Şerm e şerm. Selam ew selam e. Selam ew selam e xul Kurdîniyê bikete xudan xul xudan xebatkera bikete xudan. Eyb e virke hê dilê vê deyikê sot. Heger tu qebîl key Birayê te li pêş çavê dayika te bê te'dabkirin û tu însaneke bêdeng, tu bêşeref kurê bêşeref î. Bo kurê mes'ûla bêjim, bo mes'ûla bêjim, bo her kesekî jî bêjim. Xwe ji gewatekî jî natirsim. Ha? Ev e şerefa te ye ha. Ev jinka Êzîdî şerefa te ye, dayika te ye wel. Dayika te ye, dayika te xwe li dayika xwe bike xudan, xwe li vî birayî bike xudan. 7000 çûn, 7000, 8000 xwişk û dayik û Êzîdiyê çûn. Belaş elaş namîsa we hate firotin ser şare'a. Gewadekî jî xwe têhker nekir, gewadekî jî behsî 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 mafê wan nekir ha. Bes ev roke heke xwe wel wel vijînkê nekire Xuda li min babît ez ê xwe lê kirime Xuda min babît ha. Ev min mabît ha. Ev cihêlêt Ewropa mabît xwe lê kene Xudan. Ev zelamêt Êzîdî mabît xwe lê kene Xudan. Şermê ji xwe bike piçekê bila zerreta xîretê, zerreta şermê, zerreta şerefê bide. Hey mit hey mit şerefa we gawiyê tê xwe bêdeng key. Ser vî birayê Êzîdî ha evê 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 belengaz feqîr xurîser hejar ev rûke dayika wî wisa rinka bibarînît el ser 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 torê civakî ser van Facebooka we ceger e ceger ceger tu zanî ceger çi ye? Eve cegera dayikê ye. Gewat bê şeref bê namîs bê exlaq kuro heke te namîs hebî te şeref hebît Tu xwe bêdeng nake ser vî gencî. Xwe bêdeng neke ha tu zelam î. Tu zelam î. Yek şexs jî nehêt nisîheta li biket. Kes ji ez neyê hindê me êk nisîheta li min biket. Wel hê rêt min spî bû nefir ev mî spî her êk rojekê hat. Kes nisîheta li min neket ha. Kes nisîheta li min neket. Gehte ser hestî ev millete derbeder bû. Xorî bi serê vî milletî hat. Ez çûme layfê Newzad Bakozî de min neşevî tişta bêjim. Û evê tu bîjî tu hikmet te tîror ket. Niza tu hikmet te kujî ez kiça te binim tu min tîror nekey. Evê tîror kirina min kuştina min destê te de bît ez jina te binim tu min tîror nekey. Min tîror ke ha. Min tîror ke. Ez bêdeng nabim jî ser gencekî wisa yê feqîr. Heke ez sera vî birayê Êzîdî bime tîrorkirin ya bime kuştin yan derheqa feqîrekê de bime kuştin, min ew kuştin ya bi şeref min bivê ser dinyayê. Bes ez ser dinyayê însanekê bê şeref nabim bi gewada, bi qondeha, bi bo melaqa, bi mes'ûla, bi filanî û bêvanî wî dî. Ez hizra pêlavê bi gewadekî nakim. Çunke telebê Şêx Ehmedî bûm ha. Şêx Ehmedî hizra pêlava xwe bi gewadekî nedikir lê ez jî nakim. Ez bin destê wî mezin bûm. Ez bin destê Lîwa Fazilî mezin bûm. Ha Lîwa Fazil Berwarî ha ez bin destê wî mezin bûm. Min hizir bi kesê nekirê we nakem jî. Û evê tu bêdeng jî bî ser heqê xwe mafê xwe tu gewad î. Babê te gewad e. Tu însanekî ceban î ha. Bila bike xelkê Kurdistanê xwe rabîte ser xwe. Hîn sera çi bêdeng kir? Sera çi bêdeng kir? Ev rikehê wel şerefa te. Bes min bes vêt ez bêjim. Serok Barzanî gotî Kurdê Kurdê resen Êzîdî ne. Ha mes'ûlêt me ka hink? Ha? Ka berpirsêt me? Ka parlemandarêt me yêt ne şalêt bênamîs? Ka ne parlemandarêt me? Ha? Eve ne şingaret me firotin. Ha? Eve ne eve ne Rebî'a û Zimare. Ha eve eve rihate ye rihate. We gele tişt kirin. Gele tişt hatine kirin û we firotin we ticaret hate kirin. Ha? Bes ev rûke şerefa ve qebîl ket. Gewat. Ha? Wel ez şerefa te binim tu xwe bêdeng. Tu çi mes'ûl bî, tu çi berpirs bî, tu. Tu rê mes'ûla bî, tu însanekî adî bî, tu însan heke em Kurd şerîf bîn û em Kurd zelam bîn û em kurê deyîbaba bîn dê xwe li vî gencî kene xudan. Ne çi belge ser heyî, ne çi îsbat ser heyî. Ev roke hat ji nav mala wî bir, ji pêş çavê deyika wî û emrê îdamê jî dana ser, kuro rih gelek e ha. Yanî rih wisa bûye le'be. Destet hinde gewat kurê gewh dexîş qehpa da ha ma mirin sab sanayî ye hane bi heke hikmet hikmeta şerîf e bila bêt bila bêt sekene kurê va mes'ûla kurê va neşala hikmeta neyne wa gewat mîsila pê gotiye bi gewatiye û qehpetiye û xuşka xwe gayetiyê têdigeya pê gotiye mîsil ha ya pê gotiye pê gotiye evrûke heken selam in ha we xwe besîngê hezê şe'bî girt we xwe besîngê daişê girt we xwe besîngê vê dinyayê xirê girt lê werin evî ji destê hikmetê de bîne der yan ji newêrin. Ane! Keyfa we hatiye ku kencekî wisa hatiye girtin. Ane! Hê sera vî evê êzîdî di gelek kêne ber ha. Sera evê êzîdî di gelek kursîkê xwe yê nexwar ha. Xwe lê bikene xudan bibine zelam. Bibine zelam. Geşte ser hestî ha alemê tehemil nema. Alemê tehemila saqitiyê to, diziyê to, gewatiyê to nema ha. Evroke alem ne jina we ye kurê to bêne tîror kirin, kurê to bêne kuştin, kurê to derbeder bin sera cenabê to yê gewat. Werine ser xet eyb e xwe li vî kurê bikene xudan. Ha ça dezgehê Barzanî ev rike tişte Mîsil û Bexda wî dî xêra gel van dewleta diket û van ereba diket. Ça xêr gel wê deyka deyka ereb kirin eva deyka deyka wê şehîd evê evê mizara te kuştin. Wan eve jî kurê we ye milkê we ye kurdê resen e kurdê resen kurdê resen e ku serok Barzanî dike kurdê resen e. Di bat hewara wî herin. Hîn zelamê çi ne hîn bêdengê çi ne. Ha hîn neşin çar pênc mihamiyal vêrê bigirin. Ya hîn neşin dezgehê Barzanî ji evro ji evro pê ve firêkene firêkene mîsesekene çareseriya vî kurê çi ye? Ha kurkê bê guneh kurkê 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 xurîkser pêş çavê deyko hê ronkê deykoyî belaş naçin ha. Ronkeka deykoyî bi zelamekê ye. Baş bizane bi deh zelama ye bi sed zelama ye. Ek ronka deykavî vî Xalidî bi sed zelama ye belaş ronka wê nakevî. Baş bizanin. Alem ne jina we ye. Alem dê axivî. Alemê bêdeng bû ser xazê. Alem bêdeng bû ser gazê. Alem bêdeng bû ser panzînê. Alem bêdeng bû ser bêmûçeyê. Alem bêdeng bû ser hemû tiştekî. Bes ema reh tu rehê li pêş çavê deyikê bibey cegerayê bibey sojî. Di ara kera şerefa te û bavê te de. Di kera jina te de, di kera li ejdadê te de. Tu ji dev esmanê heftê nehatiye xwe, tu dev xwedê nehatiye xwe, tu çi gewat nînî. Ha? Tu ew bî bi xêra vî miletî çûye ser kursîkê. Tu ew bî bi xêra vî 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 feqîr û hejarî çûye ser kursîkê ev rike tu yê yar ya bi rihê jî dikey. Yar ya bi rihê dikey, yar ya bi rihê dikey. Tu çi gewat ya bi yar ya bi rihê dikey. Ha? Alem ne jina we ye ha. Werine ser xet eyb e. Alem ne jina we ye. Alem ew e. Vê gavê hindek gewat û xêrî kurê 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 qehpa dê gaveka dî hene ser xet jî xebera bêje. Ha? Ew nisanî şeref ji destî derket. Deyka wî ya pirsî ye, babê wî yê pirsî ye. Xîşka wî ya teînkirî nîne, bira wî teînkirî ne. Wel gewat nebin zelam bin zelam. Zelam bin wel! Wel ez fikirî wê qehrîn bi vê jînkê ha. Hê rinka vê jînkê belaş naçîtiye vê deykê ya vê xulîserê. Her rinkekê bi sed zelama ye ha. Te digey ev rinke kurê wê çû. Ev ê tu xwe bêdeng key. Tu yê bêdeng bî ser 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 vê xînê. Ser xîna vî kurê tu gewat kurê gewadî babê te eslê xwe gewat bûye. Lewa tu jî însanekê gewat ye. Û ez vêrê hêvîdar ji hemî xwişkên xwe birayên xwe bi firman dikim û êzidî jî dikim. Ger derheqa vî de nerastî tu şerîf bî, tu ji kîrê zelamekê pişta zelamekê bûye, pirsyara heqê vî ke hê deykeka dike te girî bi her du çava ha. Gelek tîcaret bi van êzidî hate kirin. Gelek tîcaret, gelek çûn û hatin bi van êzîdiya hatine kirin. Wallah we billah we tillah xwe firoştirîn, gewattirîn kesên me ha bigavê ew li nav milletê me de dijîn. Her yê bi xwe tîcaretê bi rihê jî dikin. Tîcaretê bi rihê jî dikin, tîcaretê ha. Ne rast e pirsyara heq. Kuro ez şexsekim, ez şexsekim. Ez vî kurê nanyasim û ez mala wî jî nanyasim. Bes ez bêdeng nabim. Wekî min rûn kir vê vê xurî serê dîtîn, vê deykê dîtîn, ez bêdeng nabim. Te ruh ji kê tu dê soşim jînî tu me seg û pêspî darayî me xwarê. Bi şeref û bi namîs. Ha û yê tîror kirina min kuştina min jî destê te de bî tu min tîror neke ez kiça te bidim û jina te bidim. Baş e? Çimkî we bi xwe bi va gewad her xwedî xwedê ruha de em îmanet di xwedê ber. Gewadek nabe ha. Ha? Baş bizanê ji evê ruha min dibet gewadekê ser dunyayê min bikujît. Şeş dê bi gel mehê paş ez dê biçim. Deh dê bi gel mehê paş ez dê biçim. Ruha min ne henda bi sanahiyê destê qondeh kurê qondehekê de biçît ha. Yan destê çit hizba de biçît ha. Ez zelam im pisyara mafê her şexsekê dikim pisyara mafê xwe kem ha. Ez hizirê jî bi gewadekî nakem. Baş bizane. Hizirê bi gewadekî jî nakem. Ha? Ew êzîdî ez bi sirman im. Xwedê her kesekê day kesek ser dînê xwe. Eger tu bû tu bijî Êzîdî kafir e, Îsraîl jî kafîr e. Hemî dewletê dî fela û mesîhî û hindek ten bijin Xwedê em nanyasin me çi Xwedê nîne eqlê min Xwedê ye. De here wa bîne ser rêkê. Here xwe têla wa bide da te bi qonê re dirînin. Da te bi qonê re şex kin. Bû Êzîdiyê xwe miletê xwe yê feqîr û hejar ev gencên Êzîdî spêdê heta mexrebiyê çin bloka dikeşin bloka. Milê to pê ve neman selixîn milê to selixîn. Eyalê xwe pê xwe dan kir, xwişka birayê xwe pê xwe dan kir. Ha? Hey puf, hey gewa ku rey gewa dî te bike bo bo zelamekê feqîrekê wisa gencekê li ber dilê dayikayî bibey. Tu ji ku rey kî ji gewa dî, tu ji kî ve hatî? Tu ji kî ve hatî? Ha? Wel bira cebanî bes bît ha. Cebanî bes e, hey min tînê wega cebanî bes e. Rabe ser xwe pisyara heqê xwe bike, wer rehe reh. Hemî tiştê te çi gavê rehate dikêşin. Yek bûyne Xwedê, bûyne Ezraîl rehateyê dikêşin. Wel. Wel pisyara heqê xwe bike zelam. Pisyara heqê xwe bike ev heqê te rehate di mayikê de kêşin. Hemû tiştekê te çû. Te tiştek nema. Quran di rehate jî kêşin. Di keran hindî yekê te ne tu pisyara heqê xwe nekey. Ha? Ema li serê rêkê pisyara heqê xwe bike ne li di mayika rêkê tu bêye rehate bê te kêşan. Ha? Ev rîsalê bi min hatîn. Xwedê kerîm e bi ondeh ondeh kurit ondeha. Xwedê kerîm e. Xwedê kerîm e, Xwedê kerîm e telefona min şexsî dike û rîsala firê dike ev dersa te axivim. Ez heta dimirim pişta va Êzîdiya bernadim. Çimkî Êzîdiya kes tîror nekiriye, Êzîdiya kes neêşandiye, Êzîdiya kes nekuştiye. Êzîdî her ew qewmekê xurîb eyş in, qurbeser in, feqîr in. Şevê heta mexreb bi xwe blok dikêşand, xûrî serî dikir heta xwişk û birayê xwe, dayika xwe, eyalê xwe bi xwe dan kirin. Ha evroke jî berhemê hindê ye. Berhemê hindê ye, berhemê hindê ye ku deykek ha deykek wisa bike te girî ha Qondera vê deykê serê çend parlemandara tînî?